Berî niha Bedran Çiya Kurd ku berpirsekî bilind yê Rêveberiya Xweser e gotibû ew ê li navçeyên rêveberiyê dest bi hilbijartinan bikin. Li ser beşdarbûna ENKS'ê yan jî nebeşdarbûna wê gotibû ENKS'ê serbest e. Beşdar bibe yan beşdar nebe divê Encûmena Kurdî bi xwe biryara xwe bide. Diçim Qamîşlo ji wê derê endamê Desteya Seroketiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê ENKS'ê Silêman Oso mîvanê min e. Kek Silêman bi xêr hatî. Hûn ê beşdarî hilbijartinan bibin yan na eger ku li Rêveberiya Xweser yan jî li navçeyên Rêveberiya Xweser hilbijartin çêbûn? Êvar baş, bi rastî yanî doseya hilbijartinê doseyek sereke bû di hevpeyvînê me û PYD'ê de û PNK'ê de. Yanî ev mijar me bi dawî anîbû. Me îtîfaq bo kiribû nû em ê piştî ku em yanî vê îtîfaqiyê emze bikin Di xîlalê du heyva de wê şeraket yanî endamên encûmanê fifty fifty bi bi îdareyê re wek divê wê ciyê xwe bigirin û ji piştî emzekirina wê îtîfaqê salekê wê mê bi hevdû re hevbeş îdara yanî vê deverê bikin û dûrê duriya yanî mufewdiyel ulya lil întixabat em ê herin întixabat nî hur û dîmoqratî û em ê bi hev dûr dakevên. Xuya yê ne di bala yanî PYD'ê de yî ku bigihê rêkeftinekê bi encûmanê re jî û ji ber viya wê ev hevpeyvîn û mufawadatê ê ku di bin serperiştiya Amerîka û Qesedê de gerek çêbûbana, ji ber vê yekê belkî bêtirî salekê, sal û nîvekê ev mufawadat sekinîne. Ev cihê mexabiniyê ye û berî anha jî PYD gelek hilbijartin ê belediyata û ê meclis teşrî'î û gelek hilbijartinê wilo çêkirin û bê encam bûn. Yanî wê hilbijartina ji xwe re çêkin. Wê çaxa ku partiyên deverên kurdî, menatiqê kurdî ku giş şirîkatiyê di hilbijartinê dikin û hilbijartina bi vî awayê ge ew dibêjin ew ê ji xwe re çêkin û ekîd wê encûman xwe tê nebînin ji ber tersî îtîfaqatê me wan in ê ku me bi hevdû re yanî vana nuqatê ê ku yanî xalê ku me încaz kiribûn bi hevdû re. Xuyayî ne li ser bala wan ê tu şeraketê bikin û ev mesela hilbijartina yanî wek bi erebî dibên lî zerr remat fil uyun û niva me hilbijartin çêkirine. Hilbijartina ke bê Encûmana Niştîmanî Kurdî bû partiyên Baş e, çi astengî li pêşiya we heye kek Selim? Meselen Okey. Meselen hûn xwe amade nabînin yan jî hûn aliyê din amade nabînin ji bo hilbijartinan. Yanî hilbijartin di encamê de proseseke demokratîk e, her kes di hêza xwe nîşan dide. Hûn jî xwe hêzeke mezin li Rojava dibînin, Rojavayê Kurdistanê. Çima meselen hûn wê tecrûbeyê derbasî yan jî tevlî wê tecrûbeyê nabin ji bo ku xelk bibînin ka hele demokrasî li Rojavayê Kurdistanê li ku derê ye û li çi cihî ye? Kak Dilbixwîn, yanî ev hilbijartin wê îdarak çêke. Ev îdare hizbekê ji xwe çêkiriye. Di qonaxa van salê ku ku ev îdare muesesatê xwe çêkirine ew dezgehê xwe çêkirine, xelkê xwe û hevalê xwe û êge wek anha çawa di xwepêşandanê ku derdixînin çi kesê ku kar kirî li cem wan ne bi kêfa xwe xespa ser serê xwe wê bên wan wek dibê xwepêşandana û wê bên her bijî û yanî ev hilbijartin ew ji xwe re çê dikin. Ev tiştê tu dibêjî wê çaxa ku îdarak hilbijartî hebe û car de em ê bêjin her hilbijartina tiştna ji ber vê yekê eslan ev mufawedatane ji bo vî hewî çêdibûn ji bo no ku hilbijartin çê bibin felen yenî temsîla îrada miletê kurd bike îrada hemû pêkhatiyên Wê ne meşrû be Kak Silêman yanî hûn ê wan hilbijart bi şeraketê nayê û ji ber vî hewî Dixwazin hilbijartina di pêşiya îtîfaqê xînin û û em ne wilo îtîfaq bibûn yanî wa Wetaiq xuyan in, ne bes li cem me, li cem Emrîkana jî wek bê mehfûz in. Ev tiştê ku ew dibêjin dixwazin ji îtîfaqa kurdî kurdî, dixwazin ji mufawedata basin. Ka bi çi awayî em ê herin hilbijartina û rojane wek dibê mekatibê me, ofîsê me dişewitînin. Çawa em ê bar herin hilbijartina û rojane hevalê me wek dibê digirin bi rengekî hovane. Em ê çawa herin hilbijartina û. Û rojane çi dezgeh û û wek dibe muessesatê elamî ê ku li vê deverê kar dikirin wan qedexe dikin. Yanî di baweriya me de ev yanî kî her van hilbijartina PYD'ê re wê netîca wê mehsûm bi wek çawa Hûn ê meşrû nebînin kak Silêman. Xebatê Hizb-ul Baas get 99 bilmiyê tanî. Hûn ê encamên wan hilbijartinan rewa, meşrû nebînin, hûn ê îtîrafê pê nekin? Bêguman encûman ku ne şirîk bi tê de ji ber em zanin milet jî wê ne şirîk bi pê de. Îro îro ne bes wek dibê yanî wek dibê me digirin û ofîsê me dişewitînin. Îro herbek iqtisadî bi miletê me re dikin. Miletê me birçî dikin. Mazotê nadin muzarea. Birçîbûnekê di deverê çêdikin. Ka bi çi awayî ev xelk wê herin ser hilbijartina û bi rojane tewabîrê seyara û xelkê muzarî li ser dorê mazotê sekinin. Baş e hilbijartin jî ji bo wê yekê ne kek kek Silêman. Hilbijartin jî ji bo wê yekê ne ku yanî yanî ev ev rêveberiya xweser bi kêmanî biçe ser riyekê bibêje ez Yan hatime hilbijartin yan nehatime hilbijartin. Hilbijartin jî xwe ji bo wê yekê çêdibin. Problem hene, rêveberiyek heye, ew rêveberî nikare wî welatî îdare bike, xelk rêveberiyeke din hildibijêre. Hûn jî vê yekê bikin wê baştir be ji bo ku Kurd bizanibin wê demê rêveberiyeke nû hatiye hilbijartin. Baş e kek Dilbixwîn. Em dibêjin ev hilbijartinê çê bibin wek ê berê ne netîca wan xuya ye netîca wan yanî netîca a ku xelkê bi wan dişixulin xispa ser serê wan wê bên ji wan re întîxab bibin. Ma ji bo çi me got em ê şeraketê bikin di îdareyê de û wê di qonaxa salekê de wê wek dibê rehetîk çêbibe, wê bawerîk çêbibe û ev îdare temsîla îrada vî miletî gişî dike, temsîla hemû mukewînata dike, temsîla wek dibê miletê Kurd giştî dike. Wê çaxê miletê me wê bi rehetî karibe wer ser sindoqê întîxabê. Îro xelkekî mamostakî medresê ku ner xwepêşandana wan roja roja din wek dibê ewraqê wî dixin destê wî dibê şixulê te li cem me tune tu meaş ji me distînê tiştê ke em em bêjin divê tu wek me bike divê tu bi me re wer muzaharata wer îtisamata sibe li ser sindoqa întîxabê jî ev netîceyê netîce zelal e yanî. Baş e, te behsa hevdîtinan kir, diyaloga we li Kurd sekiniye. Meselen dîsa ew serkirdeyê Rêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd dibêje, ew dixwazin diyalog bi ser keve, danûstandin biçin serî, lê hinek asteng hene ji ber wê yekê jî rawestiyane. Hûn bûne sebeb ku ew diyalog rawestin yan jî aliyê din bi rastî bûye sebeb? Çima rawestiyane ew diyalog? Diyalog ez dibêm yanî miletê me û hemû kesê di warê ragihandinê de dixebitin pê zanin bê ji bo çi ev diyalog rawestiyayî. Diyalog ji alî wan de rawestiyayî. Wan wek dibê binpêkirin kirin. Wan dîtin ku em ceddî ne di vê diyalogê de û bi rastî jî me gavnî baş avêtibûn û me gelek yanî xalê îtîfaqê bi pêk anîbûn. Wan dîtin û em cedîn û felen em ê herin îtîfaqekê û sibe em ê bi hevdûr şirîk bin, em ê bi hevdûr wek bê îdara vê deverê bikin. Çûn pirsgirêk derxistin, ofîsê me şewitandin, hevalê me rojane digirin û ev tişt yanî Emrîkan di sûretê wê de ne û bi netîca wê Bi netîca wê em yanî têkiliyê me bi sefîrê Emrîkî ê berî ana Robert Brownstein de û serokê Qesedê têkiliyê gelek civata çêbûn û bi netîca wê wan yanî wek wesîqak demanata bi hevdûr emze kirin yanî serokê Qesedê û sefîrê Emrîkî wesîqak demanata yanî yanî wek dibê emze kirin û wê ew wesîqê gerek Veguhezînin ji ragihandinê re ku em yanî wek her du terefê ê raî û damin em ê mufewadata dest pê bikin ji cihê ku em gihaştinê, em ê ev binpêkirinê derheqê encûmanê çê dibin, ev binpêkirina wê bisekinînin û sozê didin û carek din dubara nabin. A din ino wê ew yanî cihê ku em gihaştinê ji wan mufewadata tedî bingeha îtîfaqiya Dihokê ji wê derê em ê dest pê bikin. Wê seqfekî zemenî ji van mufewadata re bê danîn. Yanî ew hemlatê elamî wê bên sekinandin. Yanî îro tiştê gemayî ew bendê şeşa ê ku sefîrê Emrîkî û serokê Qesedê ku ji heqê me yê. Em wê çaxa terefê ku erqelê bike yanî ew bi sebeb ji bo ku em negihên îtîfaqekê em ê li ser ragihandinê wek dibê wî bifedihînin û em ê bên ew erqelê dikin. Wê demê garantorên we. Û Emerîkî û dinya giş zanin ê ku erqelê dike ew in. Rojane hevalên me tên girtin, binpêkirin berdewam in. Ê me wek encûman ji alî me de ne me keskî wan girtiye, ne hefsê me hene, ne tiştekî me heye. Ew rojane me texwîn dikin, rojane malbatê pêşmerga wek dibê tehqîqê bi wan dikin û tehdîdê li wan dikin û dibê divê de werin bi zarokê xwe biştexilin wan îcbar bikin ji nav pêşmergê roj derkevin. Binpêkirin zelal in û miletê me bi giştî vî tiştî zanî yanî. Baş e, garantorên we wê demê li ku derê ne Kek Silêman? Yanî meselen Fermandarê Giştî yê Qesedê, Hesedê Mazlûm Kobanî garantor bû. Amerîka yan jî Sefîrê Amerîka li Rojavayê Kurdistanê garantor bûn. We li hevdîtin pêk dianîn, we hinek tişt îmze kirin, we hinek li ser hinek prensîban li hev kirin. Garantorên we ne cidî ne yan jî hûn her du alî biborîne yanî her du alî ne cidî ne ku hûn bigihên rêkeftinekê. Walayi me wê çaxa ku ku me berî anha berî van mufawedata me sê rêkeftin bi wan re emze kirin di bin serperiştiya Serok Mesûd Berzanî re û ew rêkeftinana di nerîna me de cedî bûn û baş bûn. Yanî ew sulta ku Serok Berzanî li ser wan tune bû ew dihatin viya li sînora tiştek ji wan îtîfaqata wan rêkeftina cîbicî nedikirin. Me got divê terefekî damin hebe, terefekî felen xurt hebe wek Amerîka, wek Fransa, wek van dewletê mezin wê çaxa ku çi kesê îltîzamê neke wî wî îlzam bike, wî ayl bike di civatê de li ser ragihandinê in û hûn sebeb in û ji ber vî hewî me qebûl kir carek din em bi wan re têkevin mufawedata û bi rastî jî tiştî baş bûn di nerîna me de Emerîkan cidî bûn û destpêkê de belkî em karin bêjin Serokê Qesedê jî cidî bû ji ber vîya wî em bi hevdû re gihaştin yanî wek dibê xalinî baş megavnî baş yanî redan lê mexabin dibê qonaxa taliyê di xuyayê ne bi a Serokê Qesedê dibe û ne bi a Emerîkana dibe ji ber Civata taliyê di nav me û sefîrê nuh ê wek bê balyozê Emrîkî yanî berêz Bart wê wî got go go ev tiştê got di wetîqê de tî yanî heta niha ka em binpêkirina bisekinîn heta gey cam karibin dozê ro bikin û werin ser tawla mufawedata. Tu hêvî tune ne. Heta niha yanî her du teref terefê damin û raî Nikarin terefê din îlzam bikin ji bo ku Tu hêvî tune ne. Kek Silêman, tu hêvî tune ne ku di demeke nêzîk de yan jî di rojên pêş de careke din hûn li hev rûnin? Ê me bi xwe em amade ne wê çaxa ku balyozê Emrîkî û qiyada Qesedê ku ew wetîqa zemanata îlam bikin di ragihandinê de û îltîzamê pê bikin hûn zanin yanî yanî heta niha belkî sê çar hevalê me girtîne sisê ji wan Di warê ragihandinê de elamînê rojnamevan in girtîne bê sûc û bê sebeb. Yanî bi rastî ew binpêkirin berdewam min tê de û Yanî ew binpêkirin eger rawestiyan eger ew binpêkirin rawestiyan hûn ê careke din dest bi dan û standinan bikin eger ku binpêkirin û girtina hevalên we asteng bin. Wek xalê got wetîqa zemanata de hatî ku ew xalana cî bi cî bibin em amade ne ku carek din em rûnên bi yanî bi zemana ku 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 hedekî ji van tişta re deynên yanî ne wek lîska zaroka îro em li hevdû rûnên û sibe hevalê me bigirin yanî bi rastî ev hale nema miletê me jî qebûl dike. Gelekî spas Silêman Oso, endamê Desteya Seroketiya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye NKS ji Qamişlo mîvanê min bûyî. Gelekî spas kek Silêman.